19 heyva yeka dîmena me yek pêş Wezareta Pêşî re jî ji bo piştgiriya şoreşa me yê Rojava bikin. Me rê kiriye netewên mafê mirovan ji nasyon jî serokê kêmeneyan ji nasyonê ji bo piştgiriya şoreşa me yê Kurdistan Rojava bikin. Îro wek me nasî da naskirin ji kerta xwe da me yê konsulê Fransî ji bo em van cî bo bigirin ji bo pêşerojê em ji hemî zanî vê derê vê em mewhid bikin berî rojekî ya du roja heftîkî em jî nekin tiştekî acil heye îro. Îro bên îro komkujî Rojava çêbe. Kobanî îro herî dorê wê girtiye. Him keremîne, him birçîbûne, him kuştine. Em ê dîsanê pêşerojê em ê berdewam heta nama me armanca wê cih nebin. Em ê manîfestasyonê xwe, pêşandanê xwe rojane hevre yek deng, yek dest em ê piştgirtiya şoreşa Rojava bibin, piştgirtiya Kobanê bibin. Tê bîra me hemiya berî 12 sala Kobanê çawa îro kêla berxwedanê wî ser ket. Dijminê Daişê dîsa ev Colanî bî, ev tîrorîstê îro hikûmet şer'iyetê dige bêje serokê Sûriya. Em wek Kurd pêşerojê jî em ê wî serok nebînin, yê Daiş bi, yê tîrorîst bi, yê bibînin tîrorîst. Mafê Kurdî mafekî şer'î ye, em ê berxwedan bibin, em ê berdewam bibin. Bijî Kurdistan, Rojava, Rojhelat e, Kurdistan yek welat e. Spas bo.